Belê temaşevanên hêja li hêleke dinê ji xwe hûn dizanin şandeyek Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD çûbû Başûrê Kurdistanê. Herî dawî li Silêmaniyê bi Kurdên Rojavayî Kurdistanê re civîneke girîng li dar xistin tê de behsa rewşa dawiyê ya Rojava Bakur û Rojhilatî Sûriyê ji wan re kirin agahiyên dawî gihandin wan. Endama Desteya Hevserokatiya PYD Foza Yûsif di wê civînê de got, Wan bi berxwedanê, bi taybet a Qesedê û YPJ û YPG'ê karîbûn hemû planên ku banga tunekirina wan de dikirin tune bikin ji ortê rakin. Yanî ew projeyên ku dixwestin vê herêmê ji ortê rakin ew ji ortê rabûn. Her wekî Foza Yûsif piştrast dike ku wan ji bo mafê xwe, ji bo bidestxistina mafê xwe bi taybet ê Kurdan Ev şoreş li dar xistiye, dest bi vê şoreşê kirine û heta îro jî didomînin. Berxwedaniya hêzê QSD û YPJ hişt ku ew pîlanê ku li ser me hatibû pêşxistin ku bi temamî Rêvebiriya Xweser tesfiye bikin û sîstema Rêvebiriya Xweser têk bibin, ew berxwedanî hişt ku em îro Bi xurtayî, bi hêz û ji xwe bawer em têkevin mufawada de. Me şoreş kir ji bo ku em destpêkê de wekî Kurd mafê me hebe. Mafê me yê siyasî, mafê me yê çandî, mafê me yê civakî, mafê me yê nasname û em bi îrada xwe herêmê xwe karibin birêve bibin. Ji bo diyalogê heta dawiyê îrada me siyasî heye. Ji bo ku em pirsgirêkê xwe bi awayekî aştiyane çareser bikin hêza me jî heye û baweriya me bi hêza me xurt e. Û em ne alîgir in ku di Sûrî de yek pirsgirêk bi rengekî bi şer yan jî bi sîlahê bê çareserkirin. Ser vê esasî me gelek cara veya got û em niha jî di huzûra we jî dibêjin, em wekî Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo diyalogê, ji bo îrade beyankirinê, ji bo çareserkirinê em amade ne.